Belê temaşevanên hêja dorpêça li ser bajarê Kobanî berdewam dike. Gelek pêdiviyên sereke yên welatiyên bajarê Kobanî ku nayên peydakirin li ser Kobanî hatine qutkirin. Yek ji xalên sereke ew jî tinebûna şîrê zarokan û pêdiviyên zarokan. Gelek cûreyên şîr yê ku rojane daxwaz li ser hene ku wekû tê zanîn zarok her cûreyekî şîr naxwe, her zarokekî li gorî li gorî wê cûreyekî şîr ji bo wî tê bikaranîn ku tenê wî şîrî dixwe. Em niha derbasî yek ji dikandarên ku şîr difiroşe, pêwîstiyên zarokan difiroşe. Em dixwazin bêhtir bal bikişînin ser rewşa hebûna şîr ku ew ew jî bêhtir ji me re vê rewşê şirove bike. Dema te xweş be. Spas, sorry. Em destpêkê dixwazin te nas bikin. Navê min Bahoz. Niha hûn vê derê dikana şîr e, hûn şîr difiroşin, tiştên zarokan difiroşin. Niha yanî va bû nêzî 13 roj in ku dorpêçek li ser Kobanî heye, tiştek derbasî Kobanî nabe. Yanî ji kêliya ku em hatine dîkanê jî belkî 10 kes derbasî dîkanê bûn, li şîr digeriyan, gelek cureyê şîr tune ne yanî peyda nabin. Em dixwazin bêhtir tu ji me re vê yekê şirove bikî. Niha rewşa şîr li Kobanî, tiştên ku bi zariyan gerek in, yanî rewşa wê çi ye yanî çi heye çi tune ye? Rêz û silav ji bo hemû gelê Kurd. Ji bo şîrê zarokan piranî şîr qut bûne yanî ji nav çûne. Piranî şîr. Yanî şîrê ku mane jî ne fayda xwe heye û milet mecbûr bê ji qutbûnê zêde tê wî şîrî dibe ye. Û zarok pir û pir vê demê de gî nexweş ketine. Ji ber ku şîr gî hate guhartin û û ji qutbûnê şîr. Em bi hêvî ne ku riyek vebe yanî va dorpêçkirina rabe û ku şîrî zarokan yanî pêdiviyên zarokan hemî werin werine Kobanê. Ji ber ku şîr cizekî esasî di jiyana zarokan de ye. Niha her noekî şîr li zorekî ne ye yanî her zorek em bêjin cureyekî şîr em bê dixwe. Niha çend no qut bûne, çend no mane, noê hane ku herî zêde daxwaz li ser hê çi ne? Te qala noê wan kir tevahî no qut in. Gişî qut in. Tenê noek mayî ew jî yanî noek mayî ne ti şîr e. Yanî em bêjin ji zarokan re ne ti şîr e. Ji ber ku zarokan gişkî şîrî balkêş û pak yanî paqij dixwarin. Va şîr niha mayî jî yarmî nabe. Zarok dixwine diçine nexweşxaneye. Gelek spas dikim ku te ev ji me û temaşevanan re parve kir. Spas. Belê temaşevanên hêja wekû mîvanê me jî da diyarkirin yanî gelek cûreyên hane şîr yê ku rojane daxwaz li ser hene û ji bo zarokan tê dayîn. Ew cûre niha li Kobanê nayên peydakirin ji ber dorpêça heye ku derbasî Kobanê şîr derbasî Kobanê nabe ku tenê rêjeya şîr ya ku maye ew jî ji cûreyekî ku daxwaz li ser tune cûreyekî ku ji bo em bêjin ew şîr ne ewqas baş e ji bo zarokan bi tevahî zarokan nabe ku ev jî bandorekî mezin li ser jiyana zarokan kirine zarokên ku tenê şîr dixwin. Wekû mîvanê me jî da diyarkirin divê bi awayekî lezgîn ku ev dorpêç rabibe, ev şîr û pêdiviyên zarokan derbasî bajarê Kobanî bibin ku jiyana van zarokên bê guneh di metirsiyê de ye niha divê ev metirsî li ser jiyana wan rabe.